Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî guhdarên ezîz, em dixwazin di sohbeta xwe îro de behsa xêra rojiyê bikin. Ka rojî xêra wê çiqasî gelek e li cem Xwedê Teala. Hedîsek meşhûr heye, hedîsa qudsî jê re tê gotin. Yanî hedîsa qudsî ew hedîsa ku Xwedê Teala ji pêxember re gotiye û pêxemberê me jî eleyhî selatu weselam ew hedîsa henêkê ji me re bi zimanê xwe yê şêrîn gotiye. Pêxember dibêje dibê Qala Allahu Ezze we Celle dibê Xwedê Teala ew Xwedayê ezîz, ew Xwedayê mezin gotiye, Kullu emelî îbnî Ademe lehu illa siyam. Gotiye cemî'ê emelê însana jê re ye em rojî xaric. Rojî fe innehu lî rojî ji min re ye we ena eczî bîhî mukafata rojiyê, xêra rojiyê ez ê bidim ebdê xwe. Yanî mana wê ew e gelî birayê musluman ku Xwedê Teala cemî'ê van îbadetê meydî teslîmî melaîketa dike dibê xêra wê ji ebdê min re yas kin. Heger deh xêr, heger heftê xêr, heger heta hefsedî xêrê wan têne yaskirin, ev îbadetî têne weke limêjê, weke zekatê, weke hecê, weke sedeqa. Eme rojî hingî Xwedê Teala hijê kiriye û hingî keyfa Xwedê Teala ji rojiyê re tê û hingî îbadetekî mezin e, Xwedê Teala gotiye melaîketa win xêra wê yas nekin. Xêra wê, mukafata wê, qarşilixa wê ez ê bidim ebdê xwe. Ew ebdê min ê ku xwe tî kiriya û xwe berçî kiriya û ji bo xatirê min şehweta xwe şikenandiya, xêra wî ez ê bidimê de. Ev ya delîleke mezin e, îşareteke mezin e gelê guhdarên hêja ku demekî rojî xêra wê gelekî mezin e. Em çi zanin? Çunkî tu îbadeta de Xwedê Teala negotiye melaîketa hûn xêra wê yaz nekin, ez ê ji cem xwe xêrayê bidim ebdê xwe. Sadeca di rojiyê de gotiye. Demekî wê Xwedê Teala xêreke mezin bidê ebdê xwe. Ji bo çi? Çunkî Xwedê Teala gelekî comert e. Rehma Xwedê gelekî mezin e. Ew Xwedayê ku gotiye ez ê ji cem xwe xêrê bidimê de, Xwedê zanî Demekî bê hed û bê hîsab, bê jimar wê xwe te li xêreke mezin bide ebdê xwe. Wessîyamu cunnetun û Xwedê Teala dibêje rojî muhafeze ye. Yanî rojî weke mertal bê çawa mertalê di herbê de miho didê ber xwe, miho şûra muhafeze dike, miho ji tîra muhafeze dike. Rojî jî îbadetekî wilo ya Xwediyê xwe ji guneha muhefaze dike. Rojî ji bo ku nefsa însana birçî dibe, perîşan dibe, zeîf dibe, nefs nikare ku guneha bi xwediyê xwe bide kirin. Ji bo li rojî ji însana re muhefaze ye. Feîza kane yewmu sewmi ehedikum, Pêxember dibêje aleyhîsselatu weselam, wexta ku bû roja ku yek ji we bi rojî bê, Fela yerfus. Bira ew însan zilam û pîrek nêzîkî hevdu nebin. Heram e ku nêzîkî hevdu bin di rojiyê de. Wela yesxeb. Bira ew însanê bi rojî bira qerbaxirê neke. Bira dengê xwe raneke. Bila xeberê nexweş nebêje. Ji bo ku hurmeta rojiya xwe bigire. Fe în sabbehu ehedun, eger însanekî xeberê nexwe jê re gotin, însanekî bela xwe lê da, ew qatelehu, ya di jî însanekî pê re şer kir, felyequl innî saîmun, bira bêje wellehî ez bi rojî me, ez xwe nakime hevalê te, ez xêra rojiya xwe kêm nakim. Ji bona ku rojî gelekî îbadetekî mezin e gelî birayê misluman, Xwedê Teala gotiya rojiya xwe ji bo însanekî cahil, însanekî ku bela xwe li we bide, însanekî bêhna wî teng, însanekî ku nezan xwe nekine hevalê wî, pê re mucadelê nekin, ji bona ku xatirê rojiya we kêmayî nekevê de xêra rojiya we kêm nebe. Û dewama înakê Pêxember dibêje aleyhîssalatu wesselam, dibê wellezî nefsu Muhammedin biyedihî, dibê ez sond dixwim bi wî Xwedayê ku nefsa Muhammed destê wî de ya, lexulûfu femîs saîmî atyebu indallahi min rîhil miskî. Gotiye bêhna devê însanê ku rojî girtî, bêhna devê wî li cem Xwedê Teala ji bêhna miskê û emberê jî gelekî xweştir e. Yanî Xwedê Teala ew bêhna Wî însanê ku rojî dike bêhna devê wî, bêhneke xweş xisê devê wî de, li gora Xwedê, li gora melaîketê Xwedê Teala. Belkî li cem ma, malûm e em dê wela însanek berçî dê bêhna devî nexweş dibe, lê Pêxember dibêje aleyhîssalatu wesselam dê bêhna wî çiqa miskê ku bêhna we xweş be, çiqas emberê ku hebin, çiqas parfûmê ku hebin, çiqa tiştê ku lewantê hebin, Bêhna devê ku însanê ku rojî digirê li cem xwe te re ji ev ana teva xweştir e. Ev jî hurmeteke gelî birayê Misliman, ev jî saygiyek e, ev jî qîmetekî rojiyê mezin e ku Xwedê Teala dibêje bêhna devê însanê ku rojî girtî li cem Xwedê Teala ji bêhna miskê jî xweştir e. Malum ji bona wilo kitêbê me yê fiqhê dibêjin dibê heta nîro jî sîwakê hûn karin devê xwe werdin, ji nîro pê de dibê mekruh e sîwakê li devê xwe newerdin, çunkî wê çaxê tesîra rojiyê tam belî dibê, rojî xwe belî dike, wê çaxê bêhna devê însana de gişt dibê, li gora li cem Xwedê Teala bêhna devê însana daha xweştir dibê. Malum e sîwak ji bo ku bêhna devê miho degîş dike, Ji bo navê gotê ji nîro pê de sîwakê devê xwe newerdin, çiqa bêhna devê we li gorî însanan ne xweş dibê jî ema li cem Xwedê Teala xweş dibê, keyfa Xwedê Teala bêhtir ji wî ebdî re tê û melayket jî bêhtir hij wî însanî dikin çunkî bêhna devê wî însanî xweş dibê. Û dewama wê dîsa pêxemberê me dibêje aleyhîssalatu wesselam gotê lissaîmî ferhetanî yefrehuhuma gotê însanê ku rojî digirê du cara kêfxweş dibê û bi her du zemana jî Kêfa wî gelekî tê. Her du wexta jî gelekî kêfxweş dibe. Yek jê gote Îza aftara feriha bi fitrihî Dibê wexta ku tu fitirê bi kêfxweşî kêfxweş dibê. Yanî bûyê wexta ku wexta mexrebê tê û însan berçî bûye tî bûye wê çaxê bûyê fitara xwe bûyê xwarina ku dixwê fitarê dixwê ew kêfxweşiyek e. Ew kêfxweşiya dinyayê ye. Hê dinyayê xwe te le mukafatekê demekî di diyê de wî kêfxweş dike, wî serbest kiribe tu ji mexrebê pê de karê bixwê. Ew çaxê keyfa wî tê, ev zemanekî keyfa wî ya, We îza leqiye rebbehu ferihe bisewmihî. Wexta ku îca leqayî Rebbê xwe hat û çû huzûra Rebbê xwe roja qiyametê û di mehşerê de û Xwedê Teala berê got tu melaîketê xwe û nixêre ebdê min belî nekin. Ez ê li cem xwe mukafatayê bidimê de, ez ê xêreke mezin bidimê de, xêreke bê jimar û bê hîsab ez ê dimê de, Heyde ka Xwedê Teala wê çi xasî dî da, wê çaxê demekî mana wê yanî Xwedê Teala gelekî dî da, ew xweda ku Xwedê xêra wî dayê de jî wê çaxê jî gelekî keyfa wî tê. Gelekî kêfxweş dibe. Heta dewama hedîsê riwayetek dî jî heye, dibê yetruku ta'amehu we şerabehu we şehwetehu min eclî. Dibê Xwedê Teala gotiye ebdê bêjê melaîketa hûn xêra ebdê min niyaz nekin. Ji bo xatirê min terka xwarina xwe kiriya. Ji bo xatirê min terka vexwarina xwe kiriya. Ji bo xatirê min terka şehweta xwe kiriya, rojî ji min re ye we ene eczî bihî. Gotiye rojî ji min re ye, ez ê xêra rojiya wî bidimê de, ez ê mukafata wî ez ê bidimê de. Hûn xêra wî yaz nekin, hûn xêra wî berî nekin. Di heqê xêra rojiyê de Pêxemberê me dîsa dibêje eleyhîsselatu weselam dibê înne fil cennetî baben yuqalu lehu er-reyyan. Dibê di cennetê de derîkek heye navê wî Reyyan e. Yanî Reyyan ew mana wê nake ê ku însana têr av dike yanî têr dike. A yedxulu minhu s-saîmûna yewmel qiyametî. Dibê ew deriyê ku navê wî Reyyan e, ev derî henekê Xwedê Teala xusûsî çê kiriye ji bo wan însanê ku rojî girtine. Û roja qiyametê însanê ku rojiya xwe girtine û heqê rojiya xwe danê de wê Xwedê Teala bakê wê bêjê Eyne s-saîmûn, kanî wan însanê ku rojî girtine li dinyayê? Kanî ewan însanê ku ji bona Xwedê terka xwarina xwe kirina. Kanî wan însanê ku ji bona Xwedê terka şehweta xwe kirina, bira hazir bibin, bila werin. Evan ehlê rojê î dewê rabin, ewana tenê wî di wî derî re derbas bin. Û dibê feîza dexelu uxlîqe felem yedxul minhum ehedun. Wexta ku ehlê rojiyê, ehlê rojiyê wexta ku hatin, ew derî ji wan re vebû, ji wan pê ve nehêlin ku kesekî dî dû re derbas bibe, Wî derî re ku ehlê rojê derbas bûn jî. Ew ê çaxê derî jî tê girtin. Ev ê hinekê jî ev jî yek ji xêr û bereketa meha Remezanê ya gelî xwişk û birayê hêja. Dîsa Pêxemberê me dibêje aleyhî selatu weselam, dibe îza caa Remezanu wexta ku meha Remezanê hat futihet ebwabul cennetî dibê Xwedê Teala deriyê cennetê divekê dibêje cennetê xwe bixemlêna xwe xweşik bike ji bo wan ebdê min ê ku rojî girtina ji bo ku ez mukafateke mezin xêreke mezin bidim wan. Yanî mana ku derê cenetê vedibê yanî însan gelekî xêra dikin, gelekî sewaba mezin, mukafata mezin bi dest dixin, haziriya cenetê ji xwe re dikin ji bo wilo yanî mana wê derê cenetê li wan însana vedibê. Wa ghulliqat abwabu narî û ku tê di meha rojiyê de deriyê cehnemê jî têne girtin. Ev ji bo hurmeta meha remezanê deriyê cehnemê têne girtin û maneke wê dî jî yanî însan ji bo ku di meha remezanê de xwe ji gunehan muhafaze dike û xêreke mezin ji xwe re qezenc dike Deriyê cehnemê jî li wan însana tê girtin, dibine musteheqê cenetê, we suffidet şeyatînu û dibê şeytan jî di wê rojê de, di wê meha Remezanê de, di rojiyê de ew jî têne zincîrkirin, têne girêdan. Yanî çawa têne girêdan? Yanî hingî însanê mu'min, ehlê îmanê rojî digirin xwe wilo ji guneha muhafeze dikin, muhafeze dikin, şeytan nikare guneha babidê bikirin, yê xuda got şeytan nikare bê guneha babidê bikirin, Weke ku şeytan î zincîrkirî ya, weke î girêdayî ya, weke ku di hepsê de ya gelekî aciz dibe. Çunkî berê guneh ba dane kirin ama di meha rojî de zehf hindik guneha însana dê kirin. Dibê ji bo hurmeta meha Remezanê jî şeytan jî tê zincîrkirin. Xwedê Teala înşallah me ji teva ji xêr û bereketa meha Remezanê mehrûm neke û Xwedê Teala me bigerênê ji wan însanê ku heqê meha rojî eda dikin. Wa axiru de'wana enilhamdulillahi rabbil alemin wesselatu wesselamu ala resulihi Muhammedil emîn. Emanetî Xuda bin.